Da bavo ez zanim dirist û ew fermana ji berê de ev sazan û girê besta ne îro doh peyê bi sala emî di ber lepaz û desta loma zanim dê diristî viya wê bibê dirist li bextê min bê hîç vê ferman û nemanê kuştin û mirinê girtin û lîdanê ez sawil mêşî nemay min neketîme şikûk û manê. Na pira na, ferman min bû navdû çar, serê min di rijokê ê, bibne sed, bibne hezar, vêm êdî dij vî welatî winda bibin, em nemînin hovêr welat, heta îro wekî kafira dibînin, dibêjin êr bê pertok, derindina bê ol û dîn in, Xopanî kuştina me ya helal e, şerjîkirina zarokên me ya sayê normal e, revandina keçên me bo hişta me razi xeyal e, tinî ya heram ew e, nanê me bête xwarin, ava me bête vexwarin, vêja tê bigehin, fêm bikin ka çawa ew diristin û em dixwarin. Dirust e bavo ez zanim dirust e û ez diyar e. Fetoye biryar e hew em derewa xwe dikin lê bi derewa girar e êzîkiya germ nabê her sar e. Ew kesê dewpî û şingaleke bi rê ve dibirin mil û zindê dixwe fireh û berz dikirin digotin me hiş me axefin em ê çavê we îne derê zimanê we em ê birin ew ê digotin şerefa me şingal e em birnarin ma em bimirin ha ew bûn em dane kuştin xwîn û dîn û namûsa me li destê dijmin de hiştin qeyama xwe digihandin me kam çi bê nirx û bê piştin. Vêca besa, besa ramî ji wê xiwa pîs û kenî, serkevnî ji wan çaroka ji wî kepenî, îro rwegî me reşe bila herdo nebine tenî, kî berpirs, kî berpirs, kî efserê rêkê nedin, bila wegî wî nebê, ew ê heke doh mekenî, il min heram bê tobe bê, weke xwarina nan û av û mastê me bê, pişta xwe kesekî kirê nedem. Ne pesnê kesekî bidim ji bilî çiyayekî bi tenê çayê hêjîra û guh tenê tûh tûh. Seda ketiye ber bayê mirinê. Ber bayê mirinê çayê hêjîra û tûh tenê. Ew çiyayê banî banî kelê bi kelê nêz keft û zinarê wî hiştîn û nêza ez giriyayîm ha ew çiya babê min o ez kurê wî me. Ew bi tenê ala min e ola min e ez jî ser rêbaza wî me. Ez gavî dijmin hatin ew çiya nav birin. Gelî ji zina lêk rast kirin ez ê carê pêjmê rast didinê êdî çima. Xelas. Bes te te xelet got. Çi re?